Di 24 ê vê mehê de Bîner Nejad du têkoşerên Tevgera Azadiya Kurdistanê yek ji wan Mihemed Emîn Smaîl ku 53 salî ye yan jî 51 salî ye û Lemya Osê ya 53 salî ye. Piştî 32 salan ji girtîgehên dewleta Tirk hatin berdan û di 24 ê mehê de gihaştin taxa Şêx Meqsûd a Helebê. Helbet her kesî dît ku bi kêfxweşî, bi tilîliyan, bi def û zirnê, bi kulîlkan ji hêla xelkê ve hatin pêşwazîkirin. Mihemed Emîn Smaîl di hevpeyvîneke taybet ya bi Ronahî TV re behsa gelek xalan dike. Dibêje ku kengî hatiye girtin, çend hevreyên wî pê re şehîd bûne, her wiha hezkirina hevalên wî di girtîgehan de ji bo Rojava jî nîşan dide ku hevalên wî yên li wê derê pir bi hezkirin, pir bi mereq behsa Rojavayê Kurdistanê dikirin û dixwestin ku wê bi çavê xwe bibînin. Ji 1994 a bîstê Odarê yanî roja Newrozê li Qersê hatim girtinê. Di ew ê em ê piştî şerekî dijwar de di çardê Şibatê de dest pê kir hetanî bevê. Di hetanî ez hatim girtin. Di wî şerî de yanî ku me ev anî ziman şerekî pir dirêj bî. 59 heval şehîd dikevin no derê. Em 40 heval nêzîka 40 hevalî hebîn cezayê xwe qedandin û bernadin we tim dirêj dikin. Wexta ez derketim em heft kes bîn. Hîn jî heval hene ê ku cezayê wan a sê meh hineko şeş meh dirêj kirine. Û her hevalê ku derdiket bi rastî ji bo hevalê zîndanê de şahîkî pir mezin bî. Ema her hevalê li cem min ku me kanî bi hev re em bipeyivin û hevalê din ê xeber dişandin yanê gotina yekê te riya te vekirî bî. Lê tu çi Rojava silavê me li her kesî bike. Rojava li cem hevalê dindir de wekî ew ê ye. Yanî tiştekî pir pîroz e. Êrişa ku li Şêx Mesûdê xwestine çê bikin yanî me tam nizanî çawa ye. Kî televîzyonê dewletê jî ku tiştek ema li Rojava çêdibe xeberê reşkirinê û bêhêvîtiyê pir ew dikin. Yanî pir li ser disekin.